Ev Efrîna rengîn û delala şîrîn e. Navê min Xelîl e. Ez ji Kurzêlê me, li Efrîn rûniştime. Va meselê tuhefa, va meselê filiklor, va umûrana, va tiştana mereqek min heye, hîwayek min heye, ez jê hez dikim. Bi xwedê timûhê min pir mezin bû. Min dixwast methefekê em çêkin. Min dixwast malek mezin me re bibe, hewşek erebî be mesela me re çêke, derbike, va tiştî tê de erd be. Ez û kulfeta xwe, ez û xanima xwe me îxtîrah kirin û cem me taqî çarê ye, hewşik me, odak me hew heye, çênekirî heye. Me got ka em wê ne wek methef bikin, bîme ino kevn tê xiyan. Min re got temam em wergî bikin. Fe hîwayetê wê nê va tiştî hane qenewîç heye û ê min jî va meselê nihas û heddê zemanî berê kevn ê bav û kala îstixdam dikirî, îstîmal dikirî. Min ez jî wî tiştî alikar bûm, min hez dikim, kom dikim. Fe me rabû methefek xwe çûçik kir malê xwe da vekir. Em kanin ji we re xuya bikin me çi çêkirî, me çi kom kirî, me çi ji bav kala de diyî wê çi ji bav kalê xwe de diyî. Hewan cem hene, hewan nî pir baş in, pir nihas in, mizexref in ya zi pir kevn e, umrê bi hewana ser sedsalî re heye. Mumeyez in, ne heyela hewan in, di du jê hene, sê cem hene, di du muzexref in, di deqê kevn in, hevane adî ye. Û evane jî tahûn e, wekî din ew ê qehwê dihêre, çikî eva mumeyez e, mulfêt e. Û cem e edê zîraetê jî heye, milêb in, qazme ne, wekî din qalûç in, palte ne, tevr in. Yanê me xesisandî gote qismê qenewîç xanima min, kulfetê min hew kone ji we re xuya bike. Merheba, navê min Cîhan Îbrahîm e, ez ji Milêsê me. Ez li Efrîn rûniştime. Fe min xwest ez tiştî Kurda berê ji we re biqedimînim. Li ena cîlî nava yanî heta ser piçkê min ez pê hesîm vê tiştî nizanine. Eno hindik hindik hev turosî me kevn dibe û piçkê li ecer jî ino wê rîselo negihîştiye ino xudanid xudanid me konid me bovid me çi kor dikirin ser çi dişuxilin û çi nedişuxilin. Teb'an hevna ekîd meselê kirmanc em dî zanine her du kir ji malê bavkê kê derketo gerek vê tişta jê re hatibo çêkirin bi wê dûkê re derketo berî gênde gi birokê gi bi heftokê gi bi deherwê melî digênde cîrane digênde gî diçûn êkê ser kirana hev dûka dêkê çi jê re çêkirî êkê vê re derxin derbikine. Taban heva mesela nika du ten tene heye heva ji ser terabêza re pênc yek mezin pênc çûçik vê re çêdikirin. Heva kurtik bi mexrez çêdikirin sewa doxmê qiçkî çûçik sewa en kurtik bi mexrez çêdikirin. Heva taban şer bin dûrê şer baye. Taban berî giyo biton şer dûr vê re tune bûy. Ev dûra dikon cîran ke cem hevdik modêla tu bidîna re dibî diçû cem gêndik tîna manê wekî gêndi wê modêlê çêke ser modêlê tu gênde muxtelîf in her yek modêleke her yek navekî xwe heye taban bê eşkel mail dergî muxtelîf in. Hevna qenewîç in. Hevna taban qenewîç berî gî çê dikirin silef xwe ser ser bû xelas dikirin wê benî xêse dikişandin. Digirîtin paşê jî wekî ten tene hona vê dixistin heva cahêzin li kul derana ne cahêzi gerek hev ten tena vê kevê. Heva ten tene çêkirine bi ê serî lûksê xisîsî dikirinê. Li vir cem e tiştî metbexê heye, ji çirê de, ji misîn de, papor, tepsî çînko vê re digotin zemanê berê, fîşekê dêw, dew dikirine di kilan manê rûn bi ser kefe, de paşê rûnî xwe dikirine vê wekî vî qetremîzî, heva ê rûne ne yê avê ye. Cem e biroşê mezin heye, heva teşt e, neas e, tiştî xwe berê tê de dikelandin, lêdirin mas bû, geleçer bû û heva kezerê kil em e. Miştkî dorî heye, wekî min heva berê wekî mor pê dimalan. Vî delûyî de bi erebî dibên delû pê av derdixistin ji serînca. Hece kevirî reha heye, hecera reha kevirî reş pê dihêran. Heva hewan, hewanê zemanê berê berê nihas derkefe. Û betmena wekî dibên heger. Kesên muhtem bi vê meseleyê hene, me re alîkarî hevdî bike, me re yardimî hevdî bike, me re hewşik çûçik bibe, ew methefekî çêke, me re hanekî bêtir mezintir bike, heger alemî xelkî hatiye Efrînê, me re naskirin bide bi turas û filiklorî vî bajarî, vî miletî ji sedsal, 150 sal.